Allahu Ekber, Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه شعوري كل ما الله أكبر الله Ji bernama Rêya Heqîqetê dembaş ji were temaşevanên hêja û delal, em careke din di bernama Rêya Heqîqetê de li pêşberî we ne. Temaşevanên hêja û delal, wek berê ku ji me ji we re diyar kirî, Ji du hefteya carekî em ê her tim di bernama Rêya Heqîqetê de li pêşberî we bin. Em hêvîdar in ku bi hev re em ji vê rêya heqîqetê rastî feydekî, xêrekî bibînin. Em bi vê rêya heqîqetê em bigihin heqîqetê. Temaşevanên hêja wekû û me ji we re berê jî diyar kiriye em ê her timî bi mijarnê nû, bi mijarnê ku bi kêrî civaka me bên, Bi mêvanê me yê ku werin stûdyoyê alîkariya me bikin re em ê bernama xwe pêşkêş bikin. Eger ku hûn temaşevanên hêja jî alîkariya me bikin di temaşekirin û pêşkêşkirina nirx û pêşniyar û rexneyê xwe de hûn ê bikaribin vê bernama hanê Rêya Heqîqetê wergerînin weke zanîngehekî. Zanîngeha olî ji gelê me re, ji temaşevanê me re li hemû derê cîhanê. Ji Amedê temaşevanên me hemû deverê cîhanê re em selamê xwe rê dikin, em dibêjin ji we re dembaş dema we xweş bê. Û ji mêvanê xwe yê stûdyoyê re jî ez dibêjim hûn bi xêr û selamet hatin, ser ser û ser çava re hatin. Ji bo ku we em bi tenê nehiştin, we Xwe reht kir mala we ava hûn gelek sax bin. Hevalno ez dixwazim bi vî hawayî ji we re ji we ew ê bixwazim alîkarî bixwazim. Bernama Rêya Heqîqetê me gotiye em weke beşekî Ji rexnedaran e, heta saziyekî, fikrekî, hişmendiyekî ku rexnedarî jê re çênebê, rexnekerî jê re tune bin, ew fikir zelal nabê, paqij nabê. Bê guman em vê her timî bi însana re parve dikin, em dibînin, pirs têne kirin, em bi hev re nîqaşa dikin. Alema Îslamê rewşekî gelekî xirab de ye, ji vê xirabtir jî tune ye ez bawer im. Yanî ji vê rewşê xirabtir Ez ne bawer im yanî were belkî heye jî meriv bidê bîra xwe di serdema navîn de ku em bêjin alema xiristiyanî jî kete vê rewşa xirab de lê ji xwe re rêka xwe dîtin rêkî ji wê xirabiyê xwe xilas kirin derketin. Lê îro alema îslamê di tam di wê serdema navîn de ku alema xiristiyaniyetê hevûdû dibeecandin Em di wê astê de ne, em di wê pêvajoyê de ne. Her timî em dixwazin xebata me li ser vê yekê ye. Çima bi çi hawayî alema Îslamê a niha ku em bêjin dema em tê de ji serkaniya xwe em bêjin ji pêxemberê xwe ji dewra Hezretê Muhemed ji armanca Hezretê Muhemed çawa qut bûye çawa dûr ketiye em dixwazin Di her timî bernameyê me li ser vê mînwalê bin, li ser vê mijarê bin. Îca ji bo ku em vir de bikaribin faydeyekî bigihên bigihênin temaşevanên me bêjin wele rehmet lê bavê we mala we ava me faydekî ji sohbeta we girt. Em çi hawayî bikaribin sohbetekî bi çi hawayî bimeşênin ez vêya bihêlim hêviya ve hûn Çi hawayî dixwazin em vê nîqaşa xwe, vê sohbeta xwe bimeşênin? Yanî em bikaribin vê qutbûniya alema Îslamê ji pêxemberê wê û ji hikmeta îlahî çawa qut bûye em vê zelal bikin yanî. Di serî de ez dibêjim selam û rêz ji bo bernameya we ji bo hemû temaşevanên televîzyonê. Tişteke ku em ji nû ve keşif bikin bi rastî tune yanî em bêjin em hemû qenaeta me ya ku em bawer dikin Îslam çi ye derbarê hemû hatina olan de ku di wexta xwe de di wextê ku herî zêde em bêjin buhran çêbûne, nexweşî çêbûne, civak ku ji rê derketiye de ol hatine û bûne rêyeke ronî ji bo mirovahiyê. Yanî em tev bi vî awê dizanin lê Îslamiyet îro wekî ku we jî got Seyda bi rastî jî di serdemeke gelekî gelekî Îdî ku tu dinihêrî tu dibêjî ji vî xirabtir, ji vî nebaştir rewşeke ku çê bibe tune yanî em îro di rewşeke wisa de dijîn ku ev wekî ku we jî got ji qutbûna ji serekanî ji çavkaniya wê ya ku em dibêjin cewherê Îslamê yanî em bêjin dema ku nû hatiye ji bo wî hewcehî bi hinekî bi wî serdemê heye yanî em bêjin serdema ku derketiye di wê demê de çi afirandiye em bêjin Hezretê Mihemed aleyh salatu weselam û piştî wî çi bûye ku kîjan bûyer pêk hatine çi bûye sedem çi rewş çêbûne ku hewqas îro ketiye haleke ku nayê nasîn hinekî di wî warî de em dixwazin hûn ji me re vebêjin. Ha baş e saeta we xweş bê. Yanî em hawa bibêjin heta ku em bikaribin vê nexweşiya xwe fêm bikin em çi qederî ji wê armanca serekeyî dûr ketine jê qut bûne em hinkî ji dewra Hezretê Muhemed biaxivin baş e. Ka dewra Hezretê Muhemed de çi hebû? Wexta nû hatiye çi hebû çi tune bû? Em wê gorê hinkî ser vê demê em şîrove nabikin em hin tişta zelal bikin. Em ê wî wî çaxî bikaribin nexweşiya xwe jî tesbît bikin. Em ê li serê dest înşallah tedawiya wê jî bikin. Mala we ava. Ez hewa bibêjim. Gava mirov halê hazir dinêrê tiştê ku ji halê hazir alema İslamê de derketiye pêş mirov dibêje qey misilmanetî hema nimêj û rojî û hec û zekat ev çar tiştê hene. Heqeten ana tu herê kolanê bi mikrofonê em bêjin tu bipirsê tu bibêjê ji insanê ku kolanê re diçin û tên tu bêjê dîn çi ye? Ji pêşiyê de serî de yê va tişta bêjin wisa ye. Yê bêje nimêja rojê û hece û zekat e. Bi rastî jî ev ji heta anha ev ji me re hatine telkîn kirin, ev hatine gotin. Em bêjin qey ev in. Halbikî Em ê êdî vêya ne ne ji ber xwe ve jî em vêya dibêjin. Dîsa jî ji hin ayetên Qur'ana pîroz bi xwe em va derdixin. Yek yek jî em dikarin derxine pêş temaşevanên xwe em bêjin ev ayet û ev ayet in. Di pêş de hêdî hêdî em ê vana jî dema we hat em ê ser we biaxivin. Gava Pêxember aleyhissalatu vesselam hatiye ji xwe nimêj hebû. Yanî mişrika nimêj dikir, îbadet dikirin eynî wekî ku niha nimêj tê kirin bi cûreyekî dî bi awayekî din dihate kirin. Yanî navê wê nimêj bû. Ayeta Qur'anê dibêje wema kane salatuhum indel beyti illa mukaen ve tasliyeten. Dibê nimêja wa li cem beytê dibê îbaretê ji pîr pîrka bû û li çapka bû. Ji xwe re wa wa însanê wê çaxê zikrê Xwedê ji xwe re wek çapik didîtin, wek pîrpîrk didan. Nexwe nimêj hebû, ayet vêya dibêje. Nexwe nimêj hebû dewra pêxember de. Rojî jî hebû. Çunku gava em li ayeta Qur'anê dinêrin gava ser rojî hatiye şeklê rojiyê çawa bû wê çaxê gava êvarî difitirîn difitirîn wek qasê nîv saetekî saetek ser de derbas dibû rojiya roja din dest pê dikir. Ema dema îslametî hat ew roj ji we re rehet kir got ji êvarî heta em bêjin paşîvê sahorê hûn serbest in xwarin û vexwarin û û daxwazê we yê nefsî hûn çi dixwazin hûn serbest in lê belê ji paşîvê pê ve mesele hingî sererast kir. Berê zehmet bû hêsantir kir. Yanî tu niha êvarî tu bifitirî û piştî saetekî rojiya te dest pê bike li ku derê ye û tu de tu bifitirî û êvarî heta paşî vê tu ji xwe re bixwî û vexwî û bedena te îstiraheta xwe bikê dû re tu rojiya roja din dest pê bikê cuda. Ji xwe wextê ev ayet hatî dibêje sehaba gelekî keyf kir. Gola em ji zehmetiyekî mezin ketin rehetiyê de. Nimêj hebû, rojî hebû, hec. Gorî ku lêkolîna mirov dike ji xeyrê sekna Erefê, sekna Erefê di mişika de tune bû. Ev emelê diyê hecê de tev eynî bûn. Sekna Erefê tenê nedikirin. Û tişta we ya cuda jî li dora beytê tazî bê îhram te dê me îhrama li xwe dikin. Tazî tazî ew dikirin tawaf dikirin. Ev jî mana wê li wê derê yanî wek mirov bêje em hingî di di ewka Xwedê de ne di tefekura Xwedê de ne ew arzûyê însanî jî ji wan qut dibûn. Yanî wê derê hewce nedikir em bêjin tazî bin li hev binêrin fikrê wa belav bibin na wisa ji Xwedê re hewqasî samîmî ne rast in. Yanî mirov heca we dinêre bi rastî jî pir balkêş e. Ê rojî hebû, nimêj hebû, hec hebû, zekat jî bi awayekî hebû. Ê pêxember hat çi o zaman? Pêxember aleyhisselam çi anî? Eger ku tu wek îro bifikirê, wek îro ku ji me re hatiye gotinê, bi rastî mirov tişkî ji tiştekî ji tiştekî dernaxê. Hatina pêxember ji bo çi bû o zaman? Wê demê ji bo çi hatiye? Na, ne wisa ye. Hatina pêxember çiqa kesê îro îdia bike bêje esasê îslamê ev çend îbadet ev tiştê ku me hejmartîn esasê îslamê ev in ew îftîrayê li vê demê dike. Yani ew dibê nakokî ji vê rewşê re ne wisa ye. Ji rewşa Ebû Cehl nimêj dikir. Ebû Cehil bi xwe nimêj dikir. Dibê rojekê Ebû Cehil awa çûye ber beytê ber Ke'bê de digo digo ya Rabbî tu vî zalimî tu me tu quweta me ser vî zalimî bixe haşa behsa Hezretê Muhammed dikir. Tu bela vî zalimî ji me vekê evî bav û bapîrê me pîs kirin evî ola me binpê kir evî kur û bav û dê û keç û bira ji hev kirin vî nakokî xist nava me ya Rabbî eyn ji Xwedê dua dixwest. Ê tu divê îbadetê pûta dikirin. Ev hemî berova jî hatine gotin. Îbadetê pûta nekirine. Perestiya muşrika ji bo pûta Ti cudatiya wê îro ji van însanê ku yê serokê partiya xwe digire, yê şêxê xwe digire, yê melê xwe digire, yanî çawa digire? Heq ne ser heqiyê jî bê dibêje wila ez nika dev jê berdim. Aha ew jî pût e. A bi vî hawayî bûn. Yanî mesela dibê dema mişrika dora hecê dizivirîn dora Kabê eyn wa jî weke misilmanan nabijin. Lebeyk Allahümme lebeyk, lebeyk Allahümme lebeyk wa jî digot. Lebeyke yanî libê te dî Kurdiya me jî em bê libê. Yek gazî dike em bê libê ne. Libê ya Rabbî libê libê ka daxwaza te çi ye ez hazir im amade me ez emrê te de me libê libê ew e. Lebeyke la şerîke leke lebeyke tu şirîkê te tune ne îlla digo yek şirîkê te heye digotin. Digo filan pût e, digo temlîk huwe ma melek e. Digo ew jî û tiştê wî jî ê te ne dîsa meyzê. Dîsa barî bi Xwedê hene. Digo ew jî û tiştê wî jî ê te ne. Mana vê çi ye? Dîsa Xwedê ne. Bû çi bû alîkarek jê re. Ê îro yanî bila kes qusûrê nenêrê. Em neçar in va tişta bibêjin. Îro ê beriya me jî em niza çi kirine. Em nika zêde ser wa jî biaxivin. Ji ber ku heta em herin dîrokê hin tişt lazim e meriv bike heta meriv wê wî zamanî bibînê. Îro mirîdê şêxa jî heman tiştê dibêjin. Yani wek muşrika nêzîkayiya muşrika ji pûta re çi bû? Nêzîkayiya mirîda jî şêxa re ew tişt e. Ti cudatiya wê tune. Mesela Quran bi xwe dibêje. Em vê em vana ne ji ber xwe yani ne ku em hema wisa gora hişê xwe gora aqlê xwe daxivin. Hemî gora Quranê em daxivin. Dibê gava tu ji wan dipirsê tu dibêjê hûn çawa ji va pûta re diçin secde? Dibê la na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Dibê em îbadetê wa nakin. Em îbadetê wa dikin ji bo me bigihênine Xwedê. Yani avukat in, parêzer in. Me digihênine Xwedê. Xwedê dibêje deriyê min vekiriye. Her kes karê were ez vanê her kesî zanim ez we fêm dikim ne hewce ew dibê ne gelek e wasîteyekî hebê. Bi rastî em ketin nav mijara pûtperesta de malûme me gotiye em ê ji dewra pêxember axivin mecbûrî em dikevin navê de. Tu li nêrîzîkayiya war pûta binêrê. Wekî ku anha gazindê ku em dikin civaka xwe heman tişt e. Dibê Menat navê merivkî bûye. Merivekî salih, merivekî qenc bûye, wefat kiriye, li hesreta wî ji bêrîkirina wî hêdî hêdî zaman de pûtî wî çêkirine û danîne wê derê digot ev qencê Xwedê me digihînine Xwedê. Yanî îbadetê wa bîzat negotine ev Xwedayê me ne. Ana wextê ku ev Misilmanê ku îro em bêjin desthilatdarê îqtîdarê Îslamê, îqtîdarê misilmanetiyê gava ji vanê dîn re dibêjin, dibê îbadetê pûta dikirin, a ve dînê Îslamê hatiye ew îbadet rakiriye. Yanî wekî ku berova jî ji we re didine fêmkirinê. Halbikî tu niha li va pûta tu li wa pûta binêrê nêzîkayiya wa û îro Ji bo mesela maaşê xwe li hemberî sîstemê nika derkevê. Nikare bêje tu şaş î. Ha wextê ku nikabe bêje tu şaş î, nêzîkayiya wî wî wa muşrikê hingî ji pûta re û ya te û ya wa eynî tişt çêbû. Çimku tu dibînê tu bi xwe zanê şaş e. Zulmê dikê, neheqiyê dikê, xirabiyê dikê. Em bêjin dewra Pêxember aleyhisselam dewsa bi giştî em bêjin. Nimêj hebû, rojî hebû, hec hebû, zekat jî hebû. Pêxember çi anî wê çaxê? Tiştê ku tune bû çi ye? Saet xweş. Tiştê ku tune bû çi ye? Ê divê nûbûnîkê anîbê. Bes tiştekî ku cuda em bêjin di wê demê de tune ye. Pêxember aleyhissalatu vesselam aniye. Wekheviya civakî. Wekheviya civakî anî li nav civakê. Ev di nav muşrika de tune bû. Koledarî rakir. Koledarî rakir. Yanî kedkarî û koledarî. Kedkarî û kedxwarî. Kedxwarî. Hinek kedkar bûn, hinek kedxwar bûn. Hinek kole bûn, hinek koledar bûn. Bi dînî, bi wê baweriya xwe ya wê wê demê ev dikirina. Mesela ve kana tis'atu rahtin fil medînetî ayet heye dibêje dibêje neh kes bûn wek grûbekî neh kes bûn dibêje ew ka sermayê Mekkehê xistibûn bin kontrola xwe. Tipa tip, tipa tip wekî îro kapîtalîzma îro. Kapîtalîzma îro destê çend karmendê mezin de ye di cîha ya cîhanê em bêjin ya wela ya Tirkiyê destê çenda de ye ya cîhanê destê çendeka de ye ew dikarin ber ber bidin herka cîhanê ne wisa ye. Yanî ça bixwazin herka cîhanê wisa dikin. Mesela ew ew çend dewlemendê dinyayê dikarin anha mesela li ser wê erdê li ser wê zemînê Wekhevîkî mezin çêkin. Derfet destê wa de ne çiku îmkan destê wa de ne. Li wê çaxê jî ji hemû deverê Erebistanê dihatin tawafa Mekkeyê. Rantekî mezin, rantekî muthîş aborîkî mezin di ziyareta wa de hebû. Ziyareta wa ya Mekkeyê de hebû. Ewa çi dikirin? Yê weke Ebû Cehl û Ebû Leheb û Ebû Sufyan û Muxîre bin Şu'be çend kesê wisa ew aborî têxistine tekelê xwe û têxistin binê kontrola xwe û ev însanê dî ji xwe re dikirine kole. Aha Hazretê Muhammed hat vê rakê. Lê tu bêjê Baweriya bi Xwedê tune bû, nûka Xwedê wa da naskirin. Tu bêjê îbadet nizanîbûn, îbadet wa da naskirin. Tişkî wisa tune ye. Wekî ku niha me gotî nimêja wa hebû, rojiya wa hebû, heca wa hebû, zekata wa hebû. Lê belê ev tişta hanê civak felç kiribûn. Eger ku di ola Îslamê de em bêjin piştî pêxember pêxember nayên. Sîstemekî wisa tune bûya, sîstemekî wisa tune bûya, îro tipa tip wekî wê dewra cehaletê, wekî wê dewra pêxember tê de hatî, eynen pêdivî bi pêxemberkî heye. Yanî ez ez vekirî bêjim, ez vê eşkere bêjim, bila yanî şaş neyê fêmê ji alê temaşevanê me ve jî ne ku ez bêjim. Yanî eger ku Quran tune bûya, eger ku meriv temamî qut bibûya, û ti çavkanî ji destê me de tune bûya, hewceyî pêxember hebû. Çimku tiştê anha dibe û hingî wek hev e. Tiştekî wî cuda tune, hindikekî şeklê wê guheriye. Hindikekî. Mesela wê derê koledarî çawa bû? Niha hinkî modern kole dibêjin. Niha îro bûye modern koleyek. Ji ber wiya Seyda yanî îro çawa kî bêjim yanî îro ji beriya berê û ana eynî ye. Ama Quranî Kerîm wexta ku naîl bûye Gotiye kî ji Hezretî Mihemed şûnda pêxemberî tune. Niha heba îro lazim bû. Belê. Îro tam lazimî bû. Kesinlikle lazim bû. Çima? Tiştê ku em dibêjin di wê derê de hebûn. Ema ferqa me çi ye? Pêdivî bi însanê hişmendî kî baş, fikrekî azad, fikrekî baş bi we re heyî heye, bixebitin careke din vê ew ê îhya bikin. Yanî ew ew armanca îlahî, ew hikmeta xwedayî û ew hikmet ew armanca pêxember pê ve hatî, dikarin wê îhya bikin, sax bikin. Yanî bi çi hawayî mirandine? Zanê? Nekuştine. Birîndar kirine danîne wê derê ji xwe re. Yanî em bêjin dînê Îslamê tehrîfatiya dînê Îslamê ji wa dînê din cudatiya wê çi ye? Wa dînê din di xetê de cudatî çêkiribûn. Xet guherîbûn. Yê Îslamê ne wisa ye. Di pratîkê de, di emel de guherîne. Mesela aniha tiştê ku Misilmanê niha dikin ez yanî belkî giran çêdibe yanî ez vêya jî bêjim yanî lêborîna xwe bixwazim nexwazim hewce ne hewce ez vê jî ez hewce jî nabînim zanî çima ez hewce nabînim ji ber ku hinkî nezaket û hingî bi qurnazî em hatine vî halî ez dibêjim ez nabêjim bila tehl nebim ew ê dibêje ez nabêjim bila ez tehl nebim Xwedê tiştê ku em bizanibin em ê bêjin. Niha tiştê ku ev misilmanên niha halê hazir dikin tu tiştekî wa ji Ebû Cehl û Ebû Leheb wa ne cuda ye. Mezê Pêxember aleyhissalatu vesselam bi çakîtê xwe hat û bi çakîtê xwe çû. Bi çakîtê xwe hat û bi çakîtê xwe çû. Gava çû çi hişt gelo pey xwe de? Mîrasek hişt. Çakîtê xwe bi çakîtê xwe hat û bi çakîtê xwe çû. Îro kîjan cemiyetê îslamî, îro kîjan komeleyê îslamî bi bi êdî ji hevalê xwe pir pir ferqekî zêde, ferqekî cuda neavêtî kî heye? Kîjan cemiyeta îslamî tu lê dinêrê maşallah binê xwe aborî kom dikê, kom dikê, kom dikê, dikê dêz û ser dirûnê. Tiştê ku komê komê bi bi dîn dikin Ebu Cehil wa jî eyne ew dikir. Bawer bike wê ev miheqeq şaşîtî tê de hebê ev bîlge ku anha ez bibêjim lê tiştê min bihîstiye. Hikûmeta Siûdî 750 milyar dolarê wê di borsa cîhanê de ye. Di dinya borsasiyê de em bêjin, di borsaya cîhanê de ye. Ku perê xwe bikişênê, rojekê bê ka borsayê bê ka ez perê xwe dixwazim, borsa di tebiqê yanî dixetimê. Ev pere gelo ji ku dê tênê? Eynen tipa tip dewra Ebu Cehil de dibê rojekê Ebu Cehil çû cem Pêxember aleyhisselam. Got ya Resulallah wala ya Muhammed ji xwe ne digot Resulallah ya Muhammed ev tiştê tu dibêjê aslında pir tiştê wa hene em jî em dikin ji xwe. Em dikin yanî mesela te dî niha hinek hene Recep ez lêborîna xwe ji te dixwazim ne ku riha te rexne dikim riha te mubareke xweşike inşallah te dî rih dibêjin ji bo sineta pêxember diberdin ne riha Ebu Cehil jî hebû. Bawer bike gorî tarîf dikin tu li dinêrê heciyekî wisa anha tirha wî al bi derê şaşka wî wisa xweşik û girêdayî û cubbe eynî Ebu Cehil jî wisa bû. Yanî baweriya Ebu Cehil de baweriya wî qewmê wî çaxî de ev tişt hebûn ji xwe. Tiştê nû tiştê nû pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam hat ma Ma em hestê wa kolê wî çaxê em dikarin anha bêlin pêşiya xwe deynin. Em nikarin heste nava insanê de te dî niha te jî behs kir behsa koledariya modern em bêjin. Koledariya anha ji wê çaxê cudatî kiya wê tenê heye. Ez dixwazim bi rastî vê derê hema wisa mijara kole ez bênme ziman. Koletiya wê çaxê çawa bû? Koletî dewra pêxember de çar yanî beriya pêxember ha em bêjin wexta pêxember hatiye guherandiye em ê bêjin beriya pêxember çar cure kole çêdibûn. İnsan didizîn. Bi dizî çêdibûn. Eyn dibê heramî, dizî. Merivek ji gundekî diço gundekî çar însanan digola wê heyekî bi tenê were em herin. Diçon dora wî digirtin awla digot tu bûyî kolê me ew dibû kole. Di lîteratura ereba de ya di qanûnê wa de ew însan dibû kole ew mirov birevê yek wî bibînê direvê divê pêşiya wî bigire. Pêşiya wî negire gunehkar e. Mesela çawa dewara te ji mala te baz bidê, yekê cîranê te bibînê û tenezil nekê û neçê kevirkî nav jê pêşî ji te re tu jî dû deyî ew wisa heram bû. Yani qanûnê wa de, di zagonê wa de tişkî gelek xirab bû. Yê bigota yê bigota wela filan kes kolê wî revî û filan kes dît û û alîkariya wî nekir. Ew dibû kole resmî. Yani di yasayê wa de wisa bû. Dizî dibû. Ê di dua bi kirîfirotin ev me goya ev kar karkerê mezinê ku em bêjin wek sermayeyê ji hecê re dihat ew dikiribûn tekelê xwe de ewa vêca bi faîz pere didane xelkê bi riba bi faîz pere didane xelkê didan didan heta cîkî îca ew însan nedikarî deynê wa bidê Nedikarî êdî cara wî nedima. Digo de êdî were tu jî bibe kolê min heta tu deynê min bidî. Em ê mînaka ser îro bêjin. Îro karkerekî ku bi xebata milê xwe bixebitê maaşê wî 2000 e. Ne wisa ye? Em bêjin milyonek kete ser. Ê wî sermayedarî milyonek kete ser nekarî bidê ê bêje de were bixebite. Tu hesab bike wê çend sala de bikar bi vî vî milyonî bidê. Emrê wî têr nake. Saet xweş. Emrê wî têr nake ha. Bû çi? Bû kolê wî. Ê tê kole bê heta tu bidê ew dibû dibe kole. Bizewicê zarok jê çêbin ew zarok otomatîkmen kole ne. Çiku ji kole çêbûne. Ji xwe feqîr ka dikarê bizewicê nikarê ew der tişkî din e li berê ku derfetê wî zewacê hebin bizewicê zarokê wî jina wî hemî kole ne. Ev ya piçek gunan di devê şêr daye gotinekî wisa heye. Ev ê sîstemê koledariya nan jî daye çêkirin di vî zamanê me de. Ew jî ew tişt jî piçek zor tê ji însana re. Yanî ne ser nefsê dibêjim ez. Zehmet e vê koledariya ku ji bo nan jî em dikin pir zehmet e. Cureyê koledariyê gelek hene. Cureyê koledariyê gelek hene. Bi çi hawayî kî bi çi hawayî yekî bi xwe ve girê bidê ew dibe cureyekê koledarî. Mesela mamoste şagirtê xwe bi xwe ve girê bidê cureyekê koledarî ye. Mela bi zanîna xwe Zanîna xwe ji civakê qut bike, nehêlê bielimin. Dewamî çavê al devê mele ne wisa? Çavê al devê. Ka seyda bi Fathekî ji ber me ve bixwîne, ka seyda ji ber me ve dua bike, ka seyda ji ber me ve yanî her tiştî ka seyda tu bike, mana vê ev e. Ez gelê ca dibêjim. Ez dibêjim mînaka vê pir di taziya de Ê gelek melayê welatê me Xwedê ji we razî bê ev ya şikandine jî em we spas dikin, em we tenzîh dikin. Ê ku hê wek berê diçin tazîye dirûn mesela bi erebî tazî dixwînin. Wekaleta hinekê din dikin bi erebî dixwînin. Ez gelek car difikirim ez dibêjim a me ev zihniyet ev e ha. Divê bila neelimin ji bona çavê we li devê me bê dewamî. Ji bo em temsîliyeta wa bikin, ji bona em hinkî pêşkêşvan. Mesela niha ji war ez vêya ji tirka re ez vêya heyran im. Melê wa alimê wa kirine, kî kiriye nizanim, edebiyat çiyê wa kirine, sîstema wa kiriye nizanim. Her kes karê her tiştî bike, va tiştê olî. Kî li ku derê bê te dî karî da pêş nimêj kir, te dî tesbîhat dan, taziyê de mesela wisa xoce hela tu bike, xoce min ka ji ber me ve vê bike ew tinî ne. Ez viya pir rexnekî min ê mezin heye li ser hem civakê û hem me re. Dev ji vê berdine. Ji xwe re di taziyê de tu çê ya û tu li kuçê, tu li kolanê, tu rastî yekî hatî ku belakî hatiye serê wî. Ereba wî qeza kiriye. Tu dibêjî çi? Tu dibê derbasî bê serê te sax bê wela ez. Ev pê hesiya min te maşîna te qeza kiriye te êşayî derbasî bê ev te êşa wala çawa ez pê hesiya min te êşa a ev e taziye ev e. Azam Allahu ecrekum ve ehsene ezaekum ve cebbere musîbetekum efraq. Min çi got? Wallah nizanim. Tu jî mecbûrî bêje amîn û qediya çû. Seyda gotina te bi şekir, yanî em dikarin bêjin ev jî cureyeke ji koletiya neteweyî ku em tê de di wî rewşê de ne. Mesela em bêjin te behsa mînaka tirka de ku ew bi zimanê xwe ya jî bi em bêjin nezan bin jî alim nebin jî wisa pêşkêş pêşkêşiya tişteke dikin. Yanî ême ji ber ku civak wek netew em xwedî çand, xwedî ziman, xwedî oleke wisa serwext yanî em di gelekî mijaran de, di gelekî waran de bi rastî jî pişta me xar e yanî em bixwazin nexwazin yanî ew ji wî derûniyê nayê gelo em bêjin ku mela hêna jî ji dervayê melayên ku di van salên dawiyê de derketine em bêjin bi zimanê xwe, bi wezê xwe di nava civakê de cî digirin ji dervayê wan Gelek mela seyda ku tişin bi erebî yanî em bijin diayekî wisa dikin kes fam nake dia çi ye. Yanî ev hinekî ji ber wî bê ewa me nayê yanî rewşa me ya neteweyî jî nayê gelo. Wele siheta te xweş mala te ava te gelek gelek tiştekî xweş anî ziman. Bawer bike ti gumana min di vê di vê fikrê di vê bawerê duşincê de tune ye ku ji ber vê ye. Yanî bi xwe nebawerîtî nava me de çi heye. Çima? Ji bo ku em ne rêxistin in. Ji bo ku em ne rêveberiya me ne di destê me de ye. Ji ber ku em ne xweser in. Ti şibha min di vê de tune. Mala te ava me ji bona vê me jî xwestin yanî çend însanê wek ku werin meriv tenê biaxivê nayê bî yanî bîra meriv. Tişteke din jî lê zêde ke em bêjin mesela li welatê me mizgeft hene di ti mizgeftekî de bi zimanê me yê kurdî Li mêj nayê kirin, daa nayê xwendin. Yanî bi zimanê tirkî tê ew kirin. Ev bi xwe jî tu bixwazî nexwazî em bêjin bandora tirkî, bandora erebî yanî wekî ku zimanê me tişteke em bêjin xeyrî meşrû, kêm yanî em bêjin meşrûyetek tune be hinekî ji wî warî tê meriv dikare bêje. Pir tişkî xweş te got, bandora vê li ser derûniya însanê dike. Yanî Me goya mija wisa me ser taziya got. Yanî merivek tê taziyê nikarê nikarê wisa nav civatê de bêje xîtabê xwe yê mexdûr bike yê ku bûyer hatiye serî nikarê di kelîma bêje li kuçê bi tenê bê li kolanê karê bêje ama li wê derê nikarê bêje. Wisa ew kekî serê me de rûniştandine wisa tirsekî. Koledariya em bêjin aliyê rihî, fikrî yanî Pirê wara de em dikarin ew bikin. Belê, mînaka vê di alema xiristiyaniyetê de jî alimê wa eyn heman tişt anîne serê civaka xwe. Tu zanî heta Martin Luther, Martin Lutherê Almanî heta Încîl newergerandiye zimanê Almanî, Încîl qedexe bû, wergera wê tune bû, qedexe bû. Ji bo çi? Zanî? Latînî bû. Latînî jî wek ana dibêje Osmanî. Wek ana ji îro re dibê Osmanî. Osmanî çend kes zanin? Kêm, pir kêm. Yani ê ku erebî, ha saet xweş, ê ku erebî zanin, ê ku sa ew ancak ne wisa wek te gotî di welatê me de pir pir kêm zanin. Aniha mesele tişkî Osmanî bê, wê çawa bê? Elît qismê ew çîna ku em bêjin elît e, ewana tenê yê bizanbin ne wisa. Ê serdest, koma em bêjin mela tenê bizanbin. Keşa tenê Încîl fêm dikir. Divê nehata wergerandin. Heta Martin Lutherê Almanî rabû bê destûra kesî hezar rehmet lê bavî mala wî ava ewî bû sebebê şikestine şikandina tabûyekî mezin di cîhanê de belkî îro ev hizûra di alemê de di alema xiristiyanîtê de belkî ew bûye sebeb hezar hezar rehma Xwedê li gora wî bê. Ez jê re dua çîme. Ew jî tabî ne bi serê xwe kir ha. Em vê jî bêjin. Bi serê xwe jî nekir. Martin Luther beriya bike ez bêm qeyb 300 salî sê zanyarê em bêjin Ewropî Dante, Petrarca, Cicero. Van her sêka temelê Rönesansa Ewropî danîn. 300 salî mêzê ka êdî ev çend nesil çûn 300 salî heta ku êdî hat Martin Luther teqand. Ew em bêjin anî ber xwarinê ewî sifre ewa xwarin keland wî anî danî ser sifrê û xwarin. Ev ya vî hawayî çêdibe ê me jî ana tiştê ku em dikin Xwedê gelek zehmet e ez jî zanim. Tipa tip wekî xebata em bêjin wa her sê zanyarê em bêjin xiristiyaniye wekî xebata Martin Luther e ê li belê em bêjin em me dest pê kiriye em tenê dikin na ne rast e. Em xwe nexapînin. Di tarîxa Îslamê de ev muxalefet heye. Ema ê serdest neşne dengê wa derkeve, her timî bêdeng hiştine. Em jî soz didin ji temaşevanên xwe re, ji gelê xwe re, ji xelqê xwe re em di vî warî de heta ji me tê ayetekî ya Quranê pir balkêş e. Viya nayê pêk anîn. Dibê la yexafûne fillahî lewmete laim. Ji di rêya Xwedê de ji bona gotina rastiyê ji kesekî ji loma me lewmete laim hûn dikarin vê fêm bikin. Lome ne em bê lome. Dibê ji loma lomekera natirsin. Ev ya pesnê wa dê bêje ev ê ku wisa bikaribin biaxivin rastiyê bêjin ji loma netirsin Quran pesnê wa dê. Yani dibêje ev gelek gelek baş dikin. Em jî di vî warî de di mijarê me de pêş de jî em ê her timî di vî warî de mijarê xwe çêkin. Ne ku sohbetan bêjin waez. Yê waezê dikin bi hezara bi milyona hene. Bi milyona yê ku waezê dikin hene. Em ê va mijarê hanê ku em bêjin nehtine axaftin. Yani wisa milet pê maye li paş. Em jî ser ji bona wê yekê me jî ev bijartiye. Mesela niha tiştê ku em ser diaxivin amûrekî gelek mezin e ji bona ku ev îslama îqtîdar vanê dinê bisekinênê. Bêje qey rast e, bêje qey em ser ya rastî ne. Amûrekî gelek mezin e. Tu naş kê pirsê yê bêje wala dînê îslamê mêjî rojî û hec û zekat e. Ew kelîma şehadetê. Kelîma şehadetê çawa esasê dînê îslamê bê? Çawa stûna dînê îslamê bê? Ha, tu bibêje mana wê binê wê tijî bike ew tu wê bêje amenna ez ê vê qebûl bikim. Feqet heta tu bêje kelîma şehadet ye hema dîrek bêje heq û hiqûq û edalet e. Heta tu bêje nimêj e stûna dîn. Bêje parvekirin e. Bêje heq e, hiqûq e, edalet e. Ev tu bêje nimêj e, wisa dibê wek perdeyekî ji te re dikeve navbera wê û heqîqetê de. Yanî dihêlê ku tu nabînî. Mesela di vê warî de ez ti carî vê ji vê nabêjim rexne nakim alimê mezheb Şafiî, Malikî, Henefî, Henbelî belkî li alê Şîiya çar alimê dî hene Caferî, Zeydî, Îbatî, Zahrî em bêjin çar alimê mezhebê yê alê Şîa jî hene ew jî misilman in em mecbûr yanî Kesekî nikare bibêje wele Şafiî, Malikî, Henefî, Henbelî heq in ew neheq in. Kesekî ayet di heqê vê de nehatiye belê. Dixwazim pirsekê bipirsim. Îslam yek, pêxember yek, çima mezheb ewqas pir? Wele mezheb Hevala hêja em niha nekevne wê dê baş e ji ber ku mezheb bi serê xwe bernameyekî dirêj dirêj jê re lazim e. Ez soz didim ser vê jî em baş baş mijarekî çêkin ji ber ku îro me got em di dewra pêxember de ka çi hebû çi tune bû em ê li ser we biaxivin ji bo ku em bizanibin qutbûniya me em fêm bikin bi çi awayî hatiye. Em hinkî belav bûn jî rastî ser mijara kola digot. Çar cûre kole hebûn dewra pêxember de. Me got bi dizî, me got bi bi deyn û zarokê kola û bi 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 şer em bêjin. Gava du qewm şerê hev bikin, yek mexlûb bû, ew ê ku ketin destê we de dibin kole. Di dewra îslamiyetê de ev efwen lêborîna xwe dixwazim beriya pêxember piştî ku pêxember beriya pêxember werê evana hebû di yasayê wa de di qanûnê ereba de ev tişt hebûn. Pêxember çawa hat dînê îslamê çawa hat got evê ku diçin me insana didizin got bi yek carî ew ne meqbûl ew nabê kole ew red e. Kî çûye wisa aniye derhal warêkin mala wa ev ev ya îptal. Ha ya deyn ayet suretê Beqere de hejmara wê baş ne bîra min suretê Beqere de ve kul ve men kana zu usretin fenaziretun ila meyseretin kî aboriya wî ne baş e hûn ê bisekine heta aboriya wî baş bê. Tu nikayî bikê kolê xwe. Trilyonkî, milyonkî bû bû deyndarê te. Tê bêje were vija îde koletiya min ke heta tu milyon na. Tê bihêlê, tê bêje here ji xwe re bixebite. Çimkî werê ba te dibe kolê te. Dibe kole. Te heta wî wî milyonê rakê wey te gava dî gotî emrê wî têrê nakê. Gunah û wa men kana zu usretin fanaziratun ila meyseretin. Kî aboriya wî zehmetiye te de îflas kirine. Kete tengasiyê, zehmetî jê jê re hebe, dibêje hûn wî nika bikin kole, ew ê hetanî halê wî xweş bibe, êdî hinekê bikeve nava we de hakimtî bikin heta bikaribe bidê, ew jî rakir. Em dikarin bêjin Îslam hat bi bi di cûreyê koletî bi yek carî red kir. Bi bê bê bifikirê, bê duşince, bê zam dem. Di herdukê din çawa bûn? Ewan dewam kir. Çawa dewam kir? Ê got ê ku kiriye. Îca ew ê ku deyndar bûn, ew ê ku bi deyndarî bûyîn jî hineka hin firotibûn. Digot wela ev kolekê min heye bi trilyonekê ye tu nakirê. Yanî trilyonek deynê min ser e. Digot heştsedî bide min, heftsedî bide min, bila ji te re trilyonekê. Ewî ji xwe re 300 hezar kar dikir. Ewî ji xwe re em bêjin yê firota ticaret bû. Ha digot ev ê ku digot ev ê ku wisa bûne Em bêjin wa jî rêkin, ê aborîkî mezin dane, zirar li wa jî dibe. Pêxember aleyhî selatu weselam got em ê vana hêdî hêdî rakin, pey der pey. Em ê va rakin, em nika bi carkî de rakin, ji ber ku ew însan jî pir mexdûriyetê mezin wê çêbin. Ev adetê berê hebû. Rabû çi kir? Ayet hat got fekku reqebetin. Fekku reqebe, fek vekirina qirika kole, yanî kole ji koletî derxê. Quranê wesfê wî da got ev ya xêrekî pir pir mezin e meriv yekî ji koletî xilas bike. Hazretî Ebûbekir pir dewlemend bû. Wextê ev ayet hat ço kole kirîn û kirîn û azad kirin kirîn azad kirin kirîn azad kirin malê xwe tev da heta Hazretî Ebûbekir tiştek pê re nema. Fekku reqebet, ku kesê kola azad bike. Pir îslamiyetê wesfê wê da, pesnê wê da û pir jî yanî xêrek mezin tê de heye. Heta hin ceza, hin cezayê ku em bêjin emelê dînî de, hin ceza jî ku heta ku ev cezayê va emela gerek hûn kolekî azad bikin. Hej bû rê li ber vekê. Îca wisa çêdibû yekî mesela rojî dixwar, yekî em bêjin sond, kefaretê sondê heye azadkirina koleyekî. Çend wisa sûcê ku însan bike kefareta wa azadkirina kole ye. Dînê Îslamê bes eva he anîn nav civakê bide bide rûniştandin. Dema me jî êdî hêdî hêdî ber bi dawî vê tê rastî em sa zêde êdî nikarim hêdî vekim lê ez karim vêya bêjim bi kurtasî lê belê hê demê pêş de em ê çilaqê vê axaftina me ya îro gelek hene gelek man jî ez ê wa çilaqa jî înşallah em ê serê biaxivin mijarê sereke hene yanî ser va mijara jî em ê biaxivin lê ez dikarim wisa bêjim pêxember aleyhî selatu weselam hat dînê îslamê hat armanca wî ya sereke ew bû Koledariyê rakî, ew kapîtalîzma zîhniyeta Qureyşî ya. Ew ê kapîtalîzmê bişkênê, însana ji çînçînî derxê bixê yek çîn, wek hev lê bikê. Hemîşka bixê di astekî de. Lê mixabin û sad mixabin em lê dinêrin eva he nehate rûniştandin. Di dewra Hezretê Muhemed de bawer bikin di va pirtûkê ku di destê me de ne, Ez va pirtûka îşaret nakim, ev yê min ê bijare ne, ez va tenzîh dikim. Lê hin pirtûkên hene bi rastî ku tiştê dewra Hezretî Muhammed de bûne, yanî goya ji me re rîwayet dikin, neqil dikin bûne. Yanî ji vê niha dem têra we nake, lê belê di pêş de ez ê bibêjim, hûn jî destê xwe dên ser ojdana xwe, hûn û temaşevanê me li hemû deverê cîhanê. Destê xwe dên ser ojdana xwe ka ew tişt çawa çêdibin. Çawa pêxember wa tişta bike. Çiqa nakokîkî mezin di navbera armanca wî û kirina wan tişta de. Tiştê wisa qirêj û tiştê wisa gemar, tiştê wisa ne layiqê ne layiqê tu mirovî kirine stoyê pêxember de gotine pêxember kiriye. Ez rabim wa bawer bikim, ez wa bawer bikim divê ez dev ji pêxember û dîn jî berdim. Rastî jî ez niha wisa bêjim bi sergirtî bêjim va va tiştê mijarê hanê jî pêş de eger derfet hebin eger carnewar li bin guhê me nexê me jî nebê em ê wa mijara jî înşallah serê biaxivin û dirêj dirêj û berfireh berfireh wê temaşevanê me jî ez bawer im wê jê memnûn bin. Piştî Pêxember aleyhissalatu vesselam Ew tişta ku pêxember xwest bide rûniştandin bi yek carî têk çû. Bi yek carî têk çû. Tipa tip, tipa tip. Ew dewra cehaletê çawa dimeşî, bi wî hawayî meşî, lê tişta gelkî mirov tê şênê çi ye? Tişta gelkî mirov tê şênê. Eynen ew dewra cehaletê derket ser, ew dewrima Hezretî Muhammed têk çû û mohra wî jî lê xistin, tu dibê qey ew ya wî ye, ha ev zora mirov diçe. Mohra Hezretî Muhammed li wê antî devrimê Yani antî devrima ku devrima Hezretî Muhammed têk bir, rabû mohra wî lê xist, a vê derê serê gel tevlî hev kiriye. Di, li gorî baweriya min, gorî têgihiştina min e ku min fêm kiriye, xebata 300 salî ku yê heta Martin Lutherê Almanî Încîl wergerandî Almanî 300 salî, bi baweriya min de 300 sal û 700 sal jî Di vî tarzê me anha ê ser rûyê erdê hene. Gelek vî tarzî jî dixebitin. Em spasiya xwe dikin, em vê derê silamê xwe ji hemiya re jî dişiyênin. Hin îlahiyat çiyê mesela di welatê me de em bi Tirkiyeyê de hene vê xebatê dikin. Gelek jê wa rexne dikin lê ew ê ku ew me ew mejiyê wa yê wisa teng Ku tê de rûniştiye dibêjin qey dîn ev e, ew wa rexne dikin. Ez bi xwe gelekê wan, gelekê wan. Yani bi rastî meriv zêde nebe yani hewce nake meriv nav nav bide jî ez vê hêviyê dikim. İnsanekî bi eqlê xwe yê wisa vekî bi eqlê xwe yê ku Xwedê Teala nimet dayiyê bi wî eqlî bi hişekî musteqîm lê binêrê zanê kîjan rast e kîjan nerast e. Zanê kîjan şaş dibêje kîjan mesela anha ew ê ku vê misilmanetiya anha biecibênê, qebûl bikê, bipejirênê ê wallah vê hawayî bê ne lazim e. Seyda wê demê em dikarin wiha bêjin yanî em dikarin bêjin misilmanî û îslam du tiştê ji hev cuda ne yanî du têgehên ku rastiya wan pir pir ji hev cuda ye. Mesela we behsa Îslamê kir, em bêjin behsa pêxemberê Îslamê aleyhissalatu vesselam, behsa mînak tên dayîn û em behsa misilmanên ku îro heyî ne û ku bi navê Îslamê misilmaniya xwe dijîn. Yanî meriv dikare wisa be bêje du beş. Yanî Îslam cuda, misilmanî cuda. Yanî Îslama rastî ji ku armancên van bernameyan em bêjin ew in ku em hinekî ew serekanî, ew çavkanî lê vegerin. Û ew şêlobûnên ku li ser navê em bêjin olê çêbûne ku hewl hewldana we hewldana em bêjin gelek kesan ew e ku hinekî wî xizmetê ji wî re bike em bêjin were vegotin ji ezberan em bêjin bi hezaran însanên ku bi ezberan dijîn wan hinekî ji wî dûr bixe. Bêguman bêguman wexta ku em bêjin îslametî û misilman divê em tevî hev nekin. Bi rastî ev mijarekî pir girîng e. Îslamiyet Ew rastiya ku Hezretê Muhemed hatiye û ji gelê cîhanê re xwestiye, Îslamiyet ew e, ew heqîqeta xwedayî ye, xwezayî ye, xwedayî ye. Ew ti guman tê de tune. Misilman jî ev ê ku îro me got wekî ji xwe re dînek çêkirine û ew mohra Îslamiyetê lê dane. Mohr gava niha Di nava torbeyê em bêjin li ser dinivîsê dibêje torbê kartola ye. Tu meqerna serê binivîsê an tu mohra meqerna lê bidê navê meqerna ne wisa ye. Nava wê dîsanê kartol e. A vî hawey em bêjin dînekî ku ji xwe re wisa ku nû çêkirine me goya piştî pêxember aleyhissalatu vesselam dîsa zeyniyeta Ebû Cehl û Ebû Leheb û wan derkete pêş Lê belê mohra îslamiyetê lê dan. Ha ev mohr serê miletê tevlî hev dike. Îca milet jî gelê Rojhilata Navîn jî bi rastî gelek gelek wisa di vat wara de paş vehiştine. Çavê wan girtîne. Çavê wan girtine pêşiya wa perde kirine. Yanî nehiştine bifikirin. Ez vê jî vê rexnehanê jî ez dixim stoyê pêşenga alima zanaya hek bi nezanîn kiribin gunehkar in, heke bi zanîn kiribin xaîn in. Ev vêya jî bêjim. Eger bi zanebûn kiribin, yanî bi nezanîn kiribin gunehkar in, gunehkarê mezin in. Û eger bi xaîntî bi zanebûn kiribin xaînê mezin in. Çinku bi rastî insan gava pêşiya we vekirî bê dibînin rastiyê dikarin fêm bikin. Xwedê Teala hêzekî wisa daye însanê ku ji xwe re riya rast û nerast bibînê. Çima ji xwe re ticareta xwe dikin, bazirganiya xwe dikin, çima zanin bazirganiya xwe bikin, zanin ev kar e, ev zirar e, gava zirar bê. rêbaza xwe diguherin em bêjin çima vê zanin? Ji ber ku ew bi xwezayiya xwe, bi ewa xwe, bi pratîka xwe dikevinê dizanin. Lê belê ya dînî dibêjin pêşengê me mela ne, alim in, şêx in. Ê guhdarî wa dikin, guhdarî wa dikin. Eger ku ew bihêle bêje hûn ji xwe re bibînin wek ticaretê dîsa ew ê rastiyê bibînin. Ê barî xilas kirin ne ku zeîf jî kirin. Henî barî şikandine yanî. Barî qedandine. Barike dema me îro qediya. Sohbeta me ez dibêjim qey înşallah xweş çû. Mala we jî ava. Bi rastî bi vî hawayî bi vî tarzî em dewam bikin înşallah em ê ji hev jî fayde bibînin û belkî temaşevanê me jî gelê me jî memnûn bûbê. Em hêvîdar in ku ji me memnûn bûbin, aciz nebûbin. Tiştê ku me gotî giran hebin jî em lêborîna xwe dixwazin. Xwedê em nebêjin nebêjin yê wisa bêhtir stûr û pehntir bibê em mecbûr in bibêjin ji bona ku zelalî çêbê. Belê em tişkî hûn bêjin dawî heye em dawî li bernamê tênin îro. Mijarekî pêş de înşallah eger derfet çêbû hinek ji wekî tê kî nayê hinekê din hatin em ê berdewam bikin. Belê temaşevanên hêja û delal em hêvîdar in ku hûn ji sohbeta me memnûn mabin û we sûd wergirtibê. Hetanî bernameyek din her tim şad û bextewar bin, bimênin di xêr û xweşiyê de. إلا نوحي إليه أنه. الله أكبر.